Grafîkek me ji we re amade kiriye. Di vê grafîkê de wê bêhtir diyar bibe xelk çawa diçin Belarûsya, ji Kurd diçin Belarûsya, çawa vîza Belarûsya bi dest xwe ve tînin û û xwe digihînin Minsk paytexta wî welatî ji wir derbasî Polonya dibin yanî eger eger bibin. Nexşeyê hûn dibînin koçberiya ber bi Belarûsya ve bêhtir em ê behsa koçberên yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê bikin ku diçin. Çend rê hene ku ciwanên me di wan riyan re xwe digihînin Minsk paytexta Belarûsya ji wê derê jî hûn dizanin êdî bi xwe derbasî sînorê Polonya dibin ji bo ku biçin aliyê Almanya ew jî bi hezaran kes li ser sînor asê mane nikarin derbas bibin. Çima? Ji ber ku Polonya dibêje dinya xera bibe jî ez sînor venakim. Eşkere dibêjin yanî. Hem serokwezîrê wî welatî, hem serokê wî welatî, hem wezîrê navxwe û wezîrê derve ên wî welatî vê yekê eşkere tînine ziman. Yek ji wan paytext û bajarên ku xelk bê vîze, bê problem ji wê derê diçin Minsk paytexta Belarûsya ku dere paytexta Sûriyê Şam e. Di van rojên dawî de bêhtirî 270 kes ji Şamê çûne Minsk Belarûsya piraniya wan xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Ev riyeke ku xelk bê problem, bê vîze, bê mişkile dikarin ji Şamê li balafirê siwar bin, kompanyek heye, şîrketeke balafiran heye, ji wan re hemû tiştî tertîb dike, saxlem dike û têlê jî ji wan re digire li, li Minsk û bilêtê ji wan re digire û ji Şamê bi rê dikevin diçin li Belarusya dadikevin. Yek ev. Du riyeke din heye Beyrût e. Gelek ciwanên me niha li Beyrûtê ne, dixwazin ji Beyrûtê biçin Minsk, ji wê derê jî biçine Polonya. Paytexteke din jî heye, ew jî Dubay. Dubay jî riyeke rehet e ji bo koçberan ku dikarin ji wê derê bi rehetî biçin Minsk. Riyeke din jî heye, ku dere niha Ewropa wî welatî tawanbar dike Tirkiye. Ewropa çi dibêje? Dibêje Tirkiye koçberan belaş bê pere Yan jî bi bilêtên erzan, bi fiyeteke bi bihayeke erzan wana jî Îstanbulê li balafirê siwar dike û berê wan dide Minsk ji bo ku şerek yan jî êrişeke koçberan li ser Polonya çê bibe. Îro wezîrê derve yê Polonya eşkere got ku Tirkiye jî destê wê di şandina koçberan de heye. Lê wezîrê derve yê Tirkiye xwe Bêrî kir, got, Aman aman me nêzîkî vê meseleyê nekin ji ber ku destê me di vê meselê de tune ye. Serokê Serokê Belarûsya jî Lokaşenko îro behs kir, got, ji Ewropa re got, eger hûn cezayekî din bavêjin ser me, hûn zanin ez ê çi bikim? Lokaşenko dibêje, ez ê xazê ji ser we qut bikim. Çima? Ji ber ku xaza ku ji Rûsya diçe Ewropa, diçe Belarûsya, ji Belarûsya diçe Polonya, ji Polonya derbasî Almanya dibe. Belarûsya çi dibêje Lukashenko yanî serokê wî welatî dibêje eger hûn min ceza bikin ez ê jî xazê ji ser we qut bikim. Xaz ji ser Almanya welatên din yên Ewropa qut bibe felaketeke mezin li wan welatan çêdibe. Cihekî din heye ku koçber jê diçin Minsk paytexta Belarûsya. Ku der e? Hewlêr e. Gelek têne Hewlêr, ji Hewlêrê diçin Îstanbulê yan diçin Beyrûtê yan diçin Şamê yan diçin Dubay û ji wan deran jî diçine Minsk ji wê derê diçin Polonya ji Polonya eger bikaribin şansê wan hebe wê xwe bigihînin Almanya piraniya wan dixwazin li Almanya bimînin lê rê tune niha sînorê di navbera Belarusya û Polonya de hatiye asekirin Almanya jî ji aliyê xwe ve hêzeke mezin şandiye ser sînor. Yanî heta niha rê nehatiye vekirin, heta niha problem û pirsgirêk hene, koçber li wê derê di rewşeke gelekî xerab de ne. Ev bû min xwest hûn bizanibin bibînin riya koçberiya ji bo Belarusya çi rê.